Desteya Jin a Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Reqqa bi daxuyaniyekê êrîşên dewleta Tirk ên li dijî jinên kedkar ên Rêveberiya Xweser şermezar kir. Daxuyanî bi amadebûna endamên Desteya Jin, kesayetên ji sazî û tevgerên femînîst li pêşiya avahiya desteyê hate xwendin. Di daxuyaniyê de kiryarên hovane yên dewleta Tirk li dijî herêmê û bi taybet li dijî jinên pêşeng hate şermezarkirin. Di berdewama daxuyaniyê de hate gotin, Dewleta Tirk a dagirker li dijî destkeftî û xebatên jinan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê şerekî taybet dimeşîne. Di dawiyê de jinan bang li dewletên navneteweyî kirin ku li hemberî kiryarên dewleta Tirk li dijî jinan bêdeng nemînin û bi erkên xwe yên mirovî rabin. لتنال القسم الأكبر من سياسات الحرب الخاصة لنيل من المكتسبات والإنجازات العظيمة التي حققتها ثورة المرأة في شمال وشرق.